Jimarek bilind ya leşkerên Amerîkî li ser sinûr cih bûne. Hinek ji wan çadiran ava dikin, hinek ji wan jî wek vî leşkerî hewl didin ku têlê bikişînin li ser sinûr. Endezyarê leşkerî Jordan Wilson têla bi navê Sea Wire dikişîne û behsa giringiya cihbûna li ser sinûr dike. Ew ji bo min surprîzek bû. Bicêbûna vî cihî gelekî zû çêbû. Ew erkekî gelekî girîng e. Karê min dirustkirina têlê sînor e. Ez hewl didim ku vî karî bi serî bikim. Hin leşker li ser sinûrê Teksasê hatine cihkirin, hin ji wan li Kalîforniya û li Arizona hatine cihkirin. Hat diyarkirin ku nêzî 7000 leşker bo pêşîgirtina karwana koçberên Amerîkiyên navendî li van çendîn deran cih bûne. Biryara Trump ya di derbarê rêkirina va leşkeran li ser sinûr hîn babetek sereke ye. Em ne li vir in ji bo erka cîbicîkirina yasayê. Em tenê alîkariyê dikin ji bo bidawîanîna kar. Meha bê erka van leşkeran yê dawî bibe. Lê dibe ku ev dem bête dirêjkirin. Bi awakî xweş pêşwaziya me kirin. Ev şansekî girîng e û em wê dibînin. Gorî agahiyan di meha bê de nêzî 1700 mirov yên nêzî sinûr bibin û dirêjahiya sinûr ji 3145 e. Hêzên ewlekariyê hewl bidin ku rê li ber wa bigin. Lê bicihkirina van leşkeran li ser sinûr gelek biha ye û heta niha ji bo vê yekê nêzî 200 milyon dolar pere hatiye xerckirin.